Bêguman wek berê sala nîne, çêtir e. Hem nivîskar zêde bûne, hem xwendevan zêde bûne û eleqeya kitêba jî zêdetir bûye. Ez bala xwe dibimê axaftina bi kurdî jî ber bi standardbûnê ve jî diçe û însan bêhtir bi kurdî diaxivin. Ev mirov dilşa dike, bextewar dike. Em wek weşangerên Kurd bi xwestekeke mezin tevlî vê fuarê bûn û me wisa jî xwe amade kiribû. Em dibînin ku eleqeyeke gelekî baş heye ji bo kitêban, kitêbên kurdî jî û yên tirkî jî yên ku li ser kurdan, ser taybetî kitabên dîrokê gelekî eleqeyeke baş dibînin. Ya belkî em dixwazin xwe nas bikin, belkî xwenasîn bê. Ji ber ku min gotiye xwendevanekî me yî baş e, dinyayê nas dike, qîmetê dide xwe, li xwe divegere, xwebûna xwe dibîne, belkî xwe dixwaze nas bike. Însan wek berê nînin, yanî gelek tişta dibînin, tên pirsa hinek pirtûkên mesela taybet dikin, ev pirtûk li ku ye ya jî nivîskar meraq dikin li ku ye. Salê berê cuda ez karim vê çavdêriya xwe vêjim. Ciwanên di navbera 18 û 20 saliya de di wan de di mijara Kurdî de, di hişmendiya Kurdî de şiyariyek çêbûye. Bawer im ev reaksiyoneke jî ku gel tên vê dirê. Yanî ew reaksiyona çar pênc salê dawî ku nedihat kirin. Hîna baş bî, ma vajî eleqe hîna baş bî. Yanî milet hîna waştinê kurdkî çi zazakî bû çi kurmancî bû kurdkî bûmûso. Yanî biku rojevê Kurdan û Çunkî roj bi roj ziwanê ke esto têk şino. Qedexebûna zimanê kurdî tu caran nayê qebûlkirin ji vê saete pê ve. Xeberdana kurdî jî bi fikra min, li gor fikra min zêdetir dibe roj bi roj. Kin em strana dibêjin. Em dixwazin zarok jî bielimin strana. Eleqeya xwînerê me gelkî baş e îsal. Em gelkî ji wan razî ne. Her berdewam be û rewşa kurdî û kitêbên kurdî ber bi başiyê ve biçe. Em hêvî dikin nivîskarê kurd berhemên çêtir binivîsînin ku Xwîner jî berê xwe bidin kitabên kurdî. Ma semê keden heme veşanxana ma gere gere zaf spas bikerî nuştoxon re zaf zaf spas bikerî.